مرحبا تماشاوان هجا. از ایجا جوارات خوازم پیکنی کی بیشم دنوا ملتا چیروکه که دبیشن دمه که لآسیا ناوین ولاته که هبو ولات روماد گوتن جرا دو ولات رومادا لشکری تم اقتدار دکر دسته خواه داربه چه دکرن سیویل جی اقتدار دور دخستن و وک خواه ولات بریدا دبرن دوی بریدا برنه ده یعنی دی اداره داشی گلک انسان دو کشتن گلک لخلقی ظلم دکرن خلقی پریشان دکرن دیسا جسالا مها ایلونی پاشای لشکری دیسا توپ دوین بریارا خودن دوین موضوع داربه نکری امی جارک دنی داربه بکن امی دیسا اقتدار تیخن دسته خواه برا دیسا اقتدارش مهرا بمینه باشه امن گوتنا خواه دکن یک و داربه خواه چی دکن روتینین لسر تخت tabi ev mesela darbe jî mezini xwe berî hîn bûne ew mezini wan miriyê jê ra bi taybetî kalo dibêjin piştî demekî ji wan paşayek ku bi navê Tahso Paşa ye ew paşa li meydana paytext li taxa heyvesorê digere li wê derê hêkelê kalo jî heye derdorê hêkel ji xwe ra diçetê bala xwedê dengekî hatê divê kur û law Tahso ka virda were ji te ra tiştek pêş Tahso Paşa derdorê xwe dinêre xwedê heza me ra bike îro em di iqtidarê de kî wisa gazî min dike ji min ra divê kur û Tahso dinêre kes tune hinek disekinin cardin dengek tê kur û law Tahso ka virda were ji te tiştek pêş xwedê tu bidî ya xêr cardin derdorê xwe dinêre dîsa deng tune kes tune cardinê disekin hinek dîsa deng kur û law Tahso tu çi derdorê xwe dinêre ka virda were ji te ra tiştek pêş wî Tahso Paşa bala xwedê ku deng ji hêkelê kalo tê aha divê wellahî kalo way me re xeber dime got qey kalo mirî xeber nade lê way kalo xeber dide divê baş e diçe cem kalo divê kalo fermo keremke ka tu çi emir dikî divê law ji bo xwedê ji me re hespekî bînin ez ê savim jî welatê birevim Tahso Paşa divê kalo çima tu ji me aciz bûyî em di rêya te dane em di rêça te dane tu çawa te çawa kirî em qeydê te dikin tu yê çima birevî divê lalaw niha piştî ku ez çûm li vê dunya hanê kî çi guyî dixwe tevî dikin stûyê min baş be jî dikin stûyê min xerab be jî dikin stûyê min li dunya wîya lî sitara min ji destê zebaniya nemaye wê li vir tiştê pîs bikin bê eva jî emrê kaloyê zebanî li wê dunyayê copa dimirakin baş ew e tu ji me re hespekî bîne ez ê ji xwe re sarvim birevim Tahso Paşa divê baş e paşayê min serserê min ser çavê min gotinê kalê me serserê me ez ê ji te ra sivê bînûmerim diçe cem mezinê paşa navê mezinê paşa jê ra Keno Paşa dibêjin ji cem Keno Paşa ji Keno Paşa ra divê hal meselê min û o hêkelê kalo îro wiha bû deng ji hêkel hat û ji me ra got ji me ra hespekî bîne ez ê ji vî welatê herim Keno Paşa divê de baş e em ê sivê bi hevdor ra biçin cem ka kalê me çi emrê me dikin roja din ew kalo bi hev ra diçin dora hêkel diçin tên êpê disekirin paşê deng ji hêkel tê dîsa gazî dike divê kur û law Tahso fetire divê lebê kalo divê heykerê ku rêkerê do miştera got her ji me re hespekî bînî were ez sarvim jî welatê herim divê belê ê divê te ji me çû ker anî